bêhna wê tê ji rewanê mêze bikin eywanê wa tê gula dîwanê gula min neqetînin gula min gula zerê devçem devçem digere tim bi kul û kedere gula min neqetînin gul bişkivî ser çiya şa dibe çol û giya milyara dike piya gula min neqetînin başûr bakur roj hilat roja vabû êvar hat çi bikim gula min nehat gula min neqetînin gulam derket seyranê gustosina çavdanê weyla rehim qurbanê gula min neqetînin ne zivistan ne bihar ji min ra nebû sitar derdê gulê bûme har gula min neqetînin gula min ji min dûrê benj bilinde nehûre dişxwele mîna nûrê gula min neqetînin raxim belgê rihanê nehêlin ber baranê heta yekê gulanê gula min neqetînin